أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أمي إيرو إن شاء الله بحثا أو بيركاكو لحالكي يا بحملا Yancı ev pireka ku zaroka ve çebua şir dedi zaroka hua. Zaroka ve çuçka şir dedi da ev pireke halo gelo karın roja Ramazani roji negren yan nikarın emi behsa ve naibikin. Ev pireka lhaleki yancı ya ku şir dedi zaroka hua. Gava ji nefsa xwa bitirs he, tirsa wî li ser nefsa wî bixwe hebe. Bi eger ez rojî bigirim, zararekî werê me. Zararekî gihê me, ez ê nexweş kevim, belakê werê serê me. Wî çaxî ev tirs ji nefsa wê hebe, karê rojiya xwa di Ramazanê da bixwe, yanî negire, bi şirtê ku piştî Ramazanê zamanekî ku müsait bû wê roja yan jî wan rojê ku negirtî qeza bike sadece qeza lazim dibe eger li ser nefsa xwe bitirsî. Lêbelê ew pîreka li halekî yan jî ya ku zaroka xwe şîr didê eger tirsa wê li ser zaroka wê hebe. Em ê bêjin pîreka li halekî di tirsid ve eger ez rojî bigirim belki zaroka miş ber meherî ev tirs pêre hebe yan jî pîreka ku şîr didê zaroka xwe bêjî eger ez rojî bigirim belki şîrê mi hindik bibe yan jî şîrê mi hemî qut bibe ji binî şîr mi nemîne ev tirs pêre hebe dîsa ew pîrekarê roja Ramazanê negire bi şirtê ku piştî Ramazanê wan rojê ku negirtî qeza bike û fîdyeyê jî bide. Lazim e fîdyeyê jî bide pîreka ku li ser zaroka xwe bitirsî. Hemegoya çi? Ya ku li ser nefsa xwe bitirsî sadece qeza tenê jî re lazim e. Ama pîreka ku tirsa wî zaroka wî bê pîreka li halekî yan ya şîr dide zaroka xwe wî çaxî lazım e ku wê wan rojê ku negirtî qeza jî bike û kefaretê wê nayê jî bide fîdyeyê jî bide çend roj negirtibin ê hewqa roja qezakê û hewqa roja geleke kefaretê bide. Kefareta wê nayê çi ya? Kefareta wê nayê ji bûyî her rojekî lazim e ku müdekî bide. Müd çi ya? Geleke çi bide? Tişta ku li wî cihîtê xwarin kaçiya lazim e müdekî ji wênayê bide. Îro li van cihê ma li van rexa aqrabê însana nên dixwin xwarina însana ew heye en mihîm ew jî ji genim çê dibe lazim e ku müdek genim bide. Müdek çiqasa însanekî ku înezeh dirêje jî înezeh kurde jî orta boyya. Destê xwe her dikevînê cem hev halo li nav dexlê bide ka çiqa kete destê wînayî da ji wê re tê gotin müdek. Bi qederê çiqa selgorî ku hatiye hesabkirin bi qederê 600 gram 600 gram genim e. 600 gram genim hebe müdek tê hesabê. Demek ki çend roj ku negirtibin lazim e hewqa destê xwe li nav dexlê bide hewqas müda bide. Evna ev tiştî ku em bêjin li gorî îmamê Şafiî na mezhebê me îmamê Şafiî. Lêbelê însanek bêje dixwazim pera bidim heqiqeten jî pere îro çêtirin jî yanî li gorî görişa xwe îro pere çêtir ihtiyacê însana pêk dînin çêtir bi qedru qîmet bûna însanek bêje dixwazim ku pera bidim wî çaxî ê çiqasî bidî wî çaxî li gorî mezhebê îmamê Henîfî geleke teqlîd bike yanî bê ezê li gorî îmamê mezhebê Henîfî teqlîd dikim
از ال گوری و نای کفارتا خودم وی چاخیش بوی هر روژه کی لازم کو 28 میلیون بده ایسا دیانت اشتری باشقانلغه فیدیا فید رکرنا چقاس کرنا 28 میلیون وقتی کو چند روژ نگرته بن وی چاخی کاری هر سری روژه کی 28 میلیون بده که سر هفته به وی شکلی بده. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.